Silav bînerên Rûdaw Dijîtalê. Ya rastî çi car nîne ku ez bêhme Geverê, Şemzîna, Colemêrgê û ez tiştekê nebînim û keyfa min gelek gelek pêxweş nebe. Vê carê jî li Geverê min dikana solekfiroşekî dît, pêlava difiroşe, pêlavên cor bi cor in lê taybetiyeke vê dikanê heye. Xwedanê dikanê Serhat Çoaç e, civanekî kurdî hez e. Ji ber hindê navê her modeleke sola ku difiroşe navê gundekê Geverê yê kurdî lê kiriye. Bo nimûne navê vê modelê dane Kertînis. Kertînis navê gundekê Geverê ye. Navê vê modelê çi ye? Bajêrgeh. Bajêrga Geverê. Navê vê modelê xurekana jêr bo nimûne Serdeşt, Gever, Koçkê, Badevan, Dêlezi, Alekanan Tiştekî gelek balkêş e û gelek jî baş e ji bo ku navên gundan yên kurdî neyêne jibîrkirin. Îcar Serhat Çuwaş tenê ev kare nekiriye, rabûye heman demê etîket jî çap kirine. Wata tenê kaxez li ser van dera nedane, bi vî rengî etîket çêkirine. Bismillah. Rûbarok. Navê vê modelê rûbarok e. Van modela me. Modelekê dî. Aha ev e. Zêrêl, Zêrêl navê gundekî Geverê ye. Wate navê gundan yên kurdî li modelên pêlavan kirine. Hin dema têne dukanê hûn ê bêjinê Serhat, merheba bira. Tu çawa nî, tu baş î? Baş e rûbarûk hene? Belê hene. Qîmeta wan çendê ye? Qîmeta wan du nî. A êdî em nabêjinê spor eyaqabî û nizanim çi em ê bêjinê Serhat Navşar heye, Gever heye û nizam Dêleze heye. Çi fikir bû bi te peyda? Mamoste ew fikra wiha derket, ez diçûme Stenbolê fuaran, navê modelê solan ku navê bajarê Ewropayê hebûn wek wek Tokyo, wek Berlîn, wek Edinburgh bûn. Min jî got bila hem karê min hêsan bû hem jî zimanê dayika min jiyan bidin. Min got bila navê modelan bila gundê me bin. Şûnwarî me bin. Destê te sax bin. Te karekî gelek pîroz kiriye. Ji ber ku navê piranî ji wan gundan e hema hemûya hatiye guhertin. Navên Tirkî li van gundan hatine kirin lê kesên weke Serhat bi vî karî navên van gundan hewl didin ku nehêne bêkirin. Topizava, Kendalok yanî her dema em hatine vê dikanê êdî em çi bêjin Serhat kanê cureyê kendalok yan modêla kendalok solekê bide min ne? Eger ve pêlav sol lazim nebin jî hing bihêne vê dikanê hûn dikarin navê çend gundên Gêverê yên vê herêmê yên kurdî û yên qedîm bizanin û bibihîzin û carekê dî bînin bîra xwe.